Ka werin em herin hafa xaltîkeka me. Navê wê Zeynep Şakar e. Ev e dayika me ya Zeynebê. 74 salî ye. Dest bi hunera destan kir. Dayika Şakarê ku li Midyadê kursên qaymeqamiyê ba niha bi ta, bi benan Salik û sepetan çêdike. Li gel xatîka Zeynep em çi fêm dikin û zanin? Emrê hînkirinê, emrê ku meriv xwe bi pêş bixe, karekî, sinetekî, hunerekî û tiştekî hîn bive, em bi wê îdî dîsa em dizanin ku karê vê yekê vî emrî tu carî tune ye. Tûrikê xwe diavêje ser pişta xwe û berê xwe dide qursê. Li wirê bi hevalên xwe re berhemên xweşik çêdike. Xaltîka Zeyneb Şakara Mîdyatî 74 salî ye. Ew ji hunerên destan pir hez dike. Ji bo xwe pêş ve bibe diçe kursên qeymeqamiyê. Qursa me ya Salika ya El Senatî ya Enehtarliqin. Em dixwazin ku hemû kes çêkê. Gelkî kêfa me tê vî sinetî, sinetê berê çêdikirin qirşika. Xaltîka Zeyneb ji ta û benên stûr salik, sepet û tûrikên ji hev xweşiktir çêdike. Berhemên wê jî pir tên ecibandin. Niha li vê tê nêzîkê belkî 15 jin qeyd kirîne. Ev jin tên vê dê xwe dielimên ne sineet. Piştî vî sinetî firaxê xwe çêdikin em ji wan re difiroşin. Ji xwe re hem pere qezenc dikin û hem meslek dielimin. Piştî vê meslekê jî sertîfîka ji xwe re distênin. Xaltîka Zeyneb bi hostetiya xwe balê dikişîne. Keç û jinên dora wê jî çav didinê û diçin kursan.